de abluka kalkmış 6 mahallede hala Parlamentera HDP a Amedê Çalar Demirel û parlamentera Sêrtê Besme Konca roja sêşemê hatin girtin. Demirel û Konca li Anqerê hatibûn desteserkirin. Di heqê Çalar Demirel de dozgeriya Amedê, di heqê Besme Konca de jî dozgeriya Batmanê lêpirsîn dabû destpêkirin. Besme Konca piştî ku li Batmanê îfadeyê xwe dabû serbest hatibû berdan û ew ji bo doza Çalar Demirel bişopîne hatibû Amedê. Lê dozgerê Batmanê li dijî biryara serbestberdana wê îtiraz kir û Konca heman rojê carek din hat bin çavkirin û dadgehê biryara girtina wê da. Çalar Demirel jî bi tawana endamtiya terorê heta 23 salan cezayê hepsê ji bo wê tê xwestin. Bi girtina Çalar Demirel û Besîme Konca, hejmara parlamenterên HDP ê girtî bû 12. Hêjayê gotinê ku di heqê 5 parlamenterên din de jî biryara desteserkirinê hatiye dayîn ku ew Osman Baydemir, Nadir Yıldırım, Dirayet Taşdemir, Ahmet Yıldırım û Alican Ünlü ne. 2012 de destpêkir û heştê Di heqê 55 parlamenterên HDP da fezleke hatibû destpêkirin ku piştî rakirina zirxa parlamenteriyê tevî hevserokê HDP, 10 parlamenterên HDP hatibûn girtin. Xeci Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.